دەم باشەوان و ئەز ئیرۆژ وەرە چیرۆکا شەنگێ و پەنگێ بخوینم. هەبوو تو نەبوو بزنێک و دکارکێن وێ هەبوون. بزنێ گوت mêze vaye ez ê herim çêredana. Heger hûn derî li gur vekin tê we bixwin. Karik dibêjin nadayê heta tu werî em ji kesî re derî venakin. Bizinê got dema ez hatim ez ê ji we re vê stranê bibêjim. Şenga min benga min dayika we çûye zozanan, çilo kiriye ber diranan, şîr kiriye gihanan, dayike hatiye danan, gur xwe li pişt darê veşartiye, li wan guhdarî dike. Gur dawiyê derdorê bihên dike û dibîne waye bizin diçe zozanan. Çî de tê ber derî dibêje şenga min benga min dayika we çûye zozanan, çilo kiriye ber diranan, şîr kiriye gihanan, dayik hatiye danan, şengê û pengê tên ber derî. Dibin derî re li pencên gur mêze dikin û dibêjin na tu ji qesta wisa dikî, tu gurî. Em derî venakin, tu yê me bixwî. Gur dibêje diya we yeka çawa bû. Garik dibêjin diya me smûçikên wê hene, diya me qilûcên wê hene, diya me enya wê beş e. Dibên gur radibe diçe, gurkekî bi pûr ji xwe re dibîne û tavêje ser pişta xwe. Diçe perçem sabûneka spî dibîne. Enya xwe beş dike, lingên xwe bi wê sabûnê spî dike û tê ber derî gur dengê xwe zirav dike û dibêje şenga min penga min dayika we çûye zozanan, çilo kiriye ber diranan, şîr kiriye gihanan, dayik hatiye danan, şengê û pengê ditirsin û dibên em derî venakin ev ne dengê dayika me ye. Gur dibêje mêze bikin, enya min beş e, smûçikên min hene, ez diya we me. Gur wan dixapîne, derî vedikin, gur dikeve hundir. Şengê û pengê da dixurtîne û dixwe. Bizin ji wir de tê, hey malikê tu xirabî, tê vaye derî vekiriye. Şengê û pengê li holê tune ne, bizin hêrs dibe. Diçe ser xaniyê gur, dike tep rep, gur dibêje ew kê li ser xaniyê min. Tep tep dike, rep rep dike, pîrika min hevîr dike, kulora lawê min ji bîr dike. Bizin dibêje kiro derkeve derva, ti karikên min xwarine, îro şerê min û te ye. Kirîvê îzet hesinkar e. Bizin diçe cem wî û dibêje qilûcên min tûj bike, îro şerê me heye. Gur jî diçe dibêje diranê min tûj bike. Lê belê kirîvê îzet serê diranê kur ko dike. Bizin û gur tên meydanê, her yek ji aliyekî ve baz ditin û êrişî hev dikin. Bizin qilûcê xwe digire û li zikê gur dixe. Şengê û pengê çî de ji zikê gur dipengizin û çî de dayika xwe hembêz dikin. Bizin her du karikên xwe digire û diçin mala xwe. Ez bihêvî me ku bi dilê we be, dema we bimîne xweş.